Hevalê me tu ji bo çi hatî vê derê? Rastî wek hûn zanin yanî meha daha wek dibêjin bi erebî şehr el werdî em hatine yanî ji bo fehs me nas kirin û li vê dekê fehs bil ehre jî nû belaş bi rastî musaede baş ji bo millet wana em hatine fehsa xwe bikin ji bo biekidin pê li aliyê nexweşiyek baş biyana. Te çawa bir xizmet dît? Gelkî baş e, gelkî saeta wan xweş aliyê tenzîmê jî û ji aliyê dorê jî û ji aliyê paqijiyê û her tişt. Em rastî ki hele Rewandekî baş. Elhamdulillah çek te dereket baş xwe em rapora dît çekin. Çi şiddet ji xwişk û xwişkê me re ê gon hal ma temaşe dikin? Wala ez xwazim yanî bera çiqeys em hemlatê tewiyê hene bera yanî ser xwe navêjin bera bên yanî fehs çêkin belaş û ne gelkî yanî wext naxwe jî û mero ser li xwe miqate be yanî ne bê berayî nebûyî emrê min 40 sal nehewcî be fehs mubekir bera yanî bela bûyî ev nexweşî mero li xwe miqate be baş be. Weke hem dît ji derve maşallah gelek grûpek xwişkê me hatin. Gelek ji wana kî elhamdulillah ya sedî derket tişek war tune bes li xwe bipirsin. Çi şeheda te hej nexweş here ya nexweş here ji xwişkê dîre. Selametî be ji wan dixwazim û bera yanî nebê nû meselen wê salê me çêkir bera her sal ji xwe çêkin ev meha daha ji bo vî tiştî wext yanî ne ino 15 ro ya esbuek mehek kamil bi wan re be nebê wext çûyî ya bera mutabeatim hebe. Ê elhamdulillah kesek çîrok malbata de kesekê penceşîrê. Na elhamdulillah. Û tolojikê te re her çi qasî tê bidinî? Wala anka meselen her ev wek bêjin ev himla wê em tên. Niha pembe tersal tê yanî.